Heciyê Cindî, Hewarî, Para yekê, ji gundan gundek. Sibeka havînê ez bi xizmetekê rê ketim çûme gundê Kûrekendê. Wekî din bi cûrê kin û femdariye teze jê re dibêjin Kûreken, Kûreken. Gund li binetara girekî ye, ne ewqas dûrî Yêrêvanê li neya Êcmetsînê ye. Weke 50-60 malî ye. Dirêj e. Li aliyekî wî lod, gom û tewlên kolxozê ne, lê yê din tê digije mekteba gund. Di jêra gund de coyeka avê ya tenik, nerm dikişe diçe. Lê çarnikalê wê li nava gund rewş girtine darên sêvan, hirmiyan, zerdelan û gûzan. Şevtelan û sincan gund xembilandiye. Bineliyê vê derê berê çawa di navê gund re dixwîne Kûrekend, gundê Kûrê, di wextê de Adirbêcan bûne. Mezelên li dorê jî şedekiya wê yekê didin. Lê niha gişk êzdî ne. Cîşehetiyê sala 1918 ne. Ew tevî xebatkarên ermenî hatine ji Qersê, gundiyên Şatiroxliyê, Sûsiz û Becarliyê ne, ji Tendûrekê, ji Sînegê hatine. Gundiyên Zorê ne û Çê ji aliyê Vanê hatine. Gund xur û sîpkî an Hesinî ne. Çawa ku berê bû gundên Zuquriyan, Heseniyan, Sîpkan wisa gij ji hevdu başqe başqe dibûn. Idî ji nava cimatê bere bere têne ji bîrkirinê qebîl û berên zemanê çûyî bi hezar navî. Niha gişk yek in. Bi neliyê gundekî ne. Bi navê gund têne naskirin. Çi gihastineka mezin e. Kureken 30 çend sal berê niha xerave bû. Meskenê bûmê kor, guhêra pezê payîza dereng û bihara zû hatî bû. Lê hikûmeta Sovyetê gudarî da ser vê qijlê şên kir, kire ber planê. Bi tîpa teze dewsa axlan, guhêrên pêz, otaxên teze yê çend pencerê çêkir û ava kir. Rêncberên berê bere bere bi rehetiyê ve hatin girêdan. Hêja bûxayê gund, kevşen û avê. Û konê hezhezî bi çît û berçîtê xwe ve wekî tevî kolxozê terikî hê di binê stêrê hinek mala de dimîne. Her carê gava ku çavê mirov pê dikeve, xwîna reş hildişe nava dil û hinavê wî. Derd û kulên kem tev radibin. Tê ber çavan emrê berî reşî hiş. Şerên qebîlên bav û bav, hewar û gazî. Halê zelûliyê, kuştinê, qirkirinê, talan û tajanê. Îro ew rojên qetlê ku wextê de hebûne, edî derbas bûne. Hinda bûne û mane çawa xewnerojkên reş wekî mirov ti caran naxwaze bîne bîra xwe. Çimkî di xwe de hêrs dibe, dikewgire, dişewite weke agirê tendûrê. Kûrekendiyan giş di kolxozê de ne û tevî kolxozvanên gundê Haytaxê yên cînar, dostê kal û bavan, pembû, tirya, bax û rezan, Bostan û pincarê bêcer dikin, oncê hiltînin datînin. Xaliya deşta Yêrêvanê ya teze bi zêr, bi xebatkarên xwe yê teze re gul vedide, dixemile. Li Kûrekendê Romiyê Heso dersdariyê dike. Kalekî rûspî, wekî mayîn jê re dibêjin Romî Gaso bi forma ûrisî. Manya wê yekê helbet heye û serhatiya wî camêrî jî gelekî dirêj e. Lê em ê zaf kin bibêjin. Hê beriya Revolûsiya Oktyabrê Romî li ser gilîkî netê tê sirgûnkirinê. Wî dişînin heylo ser sînorê Ûrsetê û Çînastanê. Ê êzdiyê serê çiya yê xerîbî nenas li cîkî isa dûr edî halê wî wê çawa be? Û romiyê me bilûr li ser lêvê wî bîr tîne mala xwe, der û cînaran. Çiyayê Elegezê, Azadiyê, derd û kulê xwe tê de dirêje. Heke ne dengbêj bûye jî, teze dibe dengbêj. Heke ne bilûrvan bûye. Dive bilûrvan xwe bi xelqê dora xwe dide naskirinê û bi xwe jî dikeve kirasê wan, dikeve nava halê Sîbîrê, sirgûniyê. Belê hîn dibe, dayax dide û sal tên derbas dibin. Yek, du du, sisê, Romiyê Heso bi xwe jî tê dernaxe çika çawa hînî zimanê ûrisî bû û çawa hînî nivîsar û xwendinê bû. Di nava dînê êziyan de gune ye ku mirov ji miletekî din bizewce. Lê Romî ew der jî kir. Qîzeka ûris Ana Sîrgiyêvnayê distîne û ji xwe re li welatê dûr dibe xayê mal. Lê pey Revolûsya Oktyabrê re vedigere tê ba qewmê xwe, cem bira û pizmamên xwe û dibe dersdarê pêşin di nava dersdarên êziyên Ermenistanê de. Vê gavê îdî şagirtê wî Rizaliyê Reşîd wekî di klûba gund de dixebite. Bi dûr re Înstîtûta Pedagogiyê dûreke kuta kiriye. Romiyê Hisoyê dinyadîtî niha li gundê Kurekendê li rex Elegeza Hezkirî dersê zimanê ûrisî, kur û keçên teze rabûyî hîn dike bi vî zimanî. Bi kîjanî nivîsîne Pûşkîn û Talstoy, Gorkî û Şalaxov. Ew bextewar e. Ne axir ew hema di kalbûna xwe de gihîşte mirazê xwe. Ne ku bi tenê hîn bû, lê niha jî cimeta xwe hînî wî zimanî dike. Cimetê xwe li xwendinê girtiye, li kultûrayê, li ronayê. Û wa ye, hema ev gundê me Kurekendê. Li vê derê herçî bû cihal, qîz, kur be, kesekî nexwendî tune. Li her malekê de kitêb hene, qelem, kaxaz. Bi pesna be ev mirov ku rind dixwînin, di xwendinê de pêş in, gelekî dixwînin û bi gelek zimana dizanin. Qonaxa min li mala Reşîd e, ya bavê Riza. Reşîd yekî zerînî navîn e, heye 55 salî. Aqilên wî di çavan de tê xuyakirinê. Xweşxeber e, nîvxwendî maye, li ber xwe dikeve. Wekî xwendina navîn û bilind bi dest neaniye. Xem neke, ez di ber dilê wî de têm. Lê binêre, kurê te gihîştiye înstîtût kuta kiriye. Lê kurapê te, Keleş, li Lenîngradê bûye ilimdarekî berbiçav. Gelek kitêbên wî yên ilmê hene. Gelek xwendikar û aspîrant li ber destê wî hîn bûne û hîn dibin. Edî çi dixwazî mala te ava be? Ew rast e helbet. Reşîd li min vedigerîne. Lê ne axir min xwe jî dixwast kûreya zanînê bi dest baniya. Axir hikûmetê her mecal û mekan dane bo pêşdaçûyînê, zanebûnê. Û hesreta xwendinê di dil de ewî weke nîv qirneyî zêdetir jiyan kiriye. Li neviyên xwe yên biçûk dinihêre. Mirov hew dizane ew dixwaze bikeve nava dilê wî û bibêjê, Ez ji riya xwe mam, qena tu meydana ilm û zanînê ji dest xwe neke. Neviyê wî berê xwe li radya li fêza xwe de dardakirî dike. Mirov dibêje dixwaze bibihê. Lê kalik Reşîd di pencerê re li derve dinihêre. Têne xuyakirin mêrg û zeviyên rastî li orta haytaxê û kûrekendê hêşîn, qîçek, nexş bi nexşî. Beşerek li ser hinarkên sûretên wî derbas dibe û weke deqekî em li hevdu dinihêrin. Tê ber çavê min xebata wî ye xizmetî û bi xeberdanan çavan ez jê re dibêjim, Te sihet xweş be, xebatkaro. Ew xebata ku te kiriye li nava deşta kolxozê ne ku bi tenê pesnê te dide, lê îsa jî ji bo pêşdaçûyîna me hesab dibe. Min texmîn kir wekî Reşîd dilê min xwend. Fehm kir rêke zaf dirêj qetandiye ji tekmaliyê heta kolxozê. Beşer lê xaş bû. Te digot gul û nûr jê dibarin. Belê, li vî gundî de kesek para navîne. Bi pey rojê buhurî nakevin. Gişk li pêş de dinihêrin û bi sibeya teze re teze dibin. Emrê xwe xweş dikin, bi serecem, dewlemend, bextewar dikin. Berbirî sibeya xwe ya teze dibin. Sibeya Komunîzmê. Heciyê Cindî.